Bira kabrakî çadirek heba ma malayî çadirê vebû. Yani ema çadira wî hemam bû, metbex bû, xir tiştê to çadirê vebûn. Wala mêvanek bû hat. Mêvanê wa jî camêrê aşav ema dê şîva xwe xwe to dê qesta mala xwe ket. Kabra jî dilê xwe da mêvanê şevê ye dê şevê li wêrê bît. Wala navî jî gotê camêro ez keve ema dê pal det naçîte mal. Got ne hermetê şîv xwe to çayek bidê û bila qeşî biçîte ser rêka xwe. Wala şîv da kabirayê ter şîva xwe xwar pêyek ser pêyekî re havêt xwe pal da got çayekê bo bînin ça jî bo îna ça xwe vexwar û her pal da cigare bi cigarê vena. Got be Xweda herme peşko ev seg babe qesta mala xwe naketin. Got pavcam çi bikin Xwedê evî şol têk da. Got lazim em xitek çêkeyn. Got çi bikeyn? Got herbet hema wextê bo direngî şev kabira bila nivît pixên lê bêt. Got edê pêxul pête dem dê îşaretek dem ete tu tanîr gerim ke dê sawkek pê vedem. Got dirist e. Ola kabira jî mêvanî jî gul xitawa bû. Got qesta nivan zîka. Ola dibes xer xer kir ola xudanê malê jî topo pêxul pê hermedê da ola tanîr gerim kir tankek pê veda. Bêdek pê ve ço kirmê wî neşke careka dî pê xulê da ve tanîr gerim kire ve sankeka dî jî pê veda. Ola kabra xudanê malê nivist. Ey mêvanî wa jî çopraq ve jî pê xul pê wê da ola tanîr gerim kir mêvanî jî sankek pê veda. Bira bira bû spêde xudanê malê ê methat kerd hela zas min şivêdî du sawkêt pê vedan. Gotê hermet min şivêdî du sawk pê venedan tu be xuda. Got ne wala te tu pê venedan. Got paçe got sê. Got keçê ne sê bûn be xuda min duwê lê dayn. Ne be xuda te sêyê lê dayn. Got keçê nê min yê lê dayn min duyê lê dayn. Got nê kuro tanî riya min e be xuda te sêyê lê dayn. Bo cir cirawa mêvanî gotî gelek xemse neke xudên ku her tanîr gerim kirba ma min jî sewkek pê veda.